Îro yekê meha heftan sala 2026 e dema biryara qedexekirina motoran ku ji aliyê Rêveberiya Giştî ya Trafîkê ya li herêmên parêzgeha Hesekê bi dawî dibe. Ev heyama mehekê ye wekî muhlet dabûne welatiyan da ku debarekê ji motoran re bînin. Êdî ev muhlet dikeve meriyetê de îro. Îro di danê sibeha saet heştê sibeha de bi hevkariya Hêzên Ewlekariya Hundirîn û ji aliyê Rêveberiya Giştî ya Herêmên Parêzgeha Hesekê ve ev biryar li ser rûyê erdê tê bicîhanîn. Ji xwe ev biryar derket ji bûyerên dawî yê ku di van demên dawî de derket ji aliyê dizî, revandin, kuştin, leza zêde, ajotina bê ser û ber, herwiha qezayên trafîkê ku ji aliyê kesên temenbiçûk ve ku dihate çêkirin ev biryar derkete holê. Lê ev heyama deh rojan e bertek û nerîn û herwiha nerazîbûn ji aliyê welatiyan ve di riya xwepêşandanan re bi awayekî rojane li ser asta herêma parêzgeha Hesekê ve derdikevin. Hem vê biryarê bi awayekî neyînî dipejirînin û hem jî bi awayekî erênî. Kesên ku bi awayekî neyînî dipejirînin neyînî dipejirînin dibêjin ku barê welatiyan Kesê feqîr giran kiriye bi taybetî kesên xizmetên veguhestinê yên delivery ku kar û xebatê wa bi awayekî rojane li ser motoran bi rê ve diçe. Ev yek astengiyan û zehmetiyan li pêşiya wana derdixe. Her wiha kesekî ku feqîr be mînak bînim ku weke me xwepêşandanan de anîn ser ziman welatiyan ku meselen ji bazara bajarê Qamişlo berê xwe bide taxa Hilêliyê li şûna ku li servîsa xizmetê bi 40,000 lêreyê Sûrî here dikare bi 15,000 lêreyê Sûrî bigihêje cihê karê xwe wek me anî ser ziman li taxa Hilêliyê. Hem li awayekî din bi awayekî erênî welatiyan pejran ku biriya vê biryarê Selametiya can û malê welatiyan ji aliyê Rêveberiya Trafîkê ve tê birêvebirin. Dikeve meriyetê de ev biryar yanî xwestin ji Rêveberiya Trafîkê ya Giştî ku vê biryarê bi awayekî çavderbaskirî ji milê kesên feqîr ve were birêvebirin. Yanî mîna ku li şûna wêne temenê kesên temenbiçûk nikarîbin ku motora li nava bajêr bajonin. Rêveberiya Giştî ya Trafîkê dikare bendên xwe nî kontrolê ji bo selametiya can û malê welatiyan zêde bike li nava bajêr. Di derbarê vê yekê de yanî me dixwest hîn bêhtir em hûrguliyan derbarê vê biryarê de bi çi anîna wê li ser rûyê erdê bê bi çi awayî heya ana ji danê sibeha ve dest pê kiriye em nas bikin. Niha li gel min jî birêz Rêveberê Giştî yê Herêma Bajarê Qamişlo birêz Ebdulîlah Elî bimre. Belê birêz Ebdulîlah heya çi astê ev biryar dikare encama bi xwe re bîne? Heya çi qesî dê berdewam bibe? Bal ev biryar derket ji bo matora. Taban gelek qezê me çêdibûn ji bo ji ber matora. Ev biryar derket heta demek din wê dest pê bikin. Dema wê çi qesî em nizanin. Ji xwe niha we wekî bajarê Qamişlo we bendê xwe nî kontrolê zêde li ku derê zêde kirine û heya ana we çend motor wergirtine? Heval anka me destpêkê pê destpêka matora em li nava bajarê Qamişlo nava sûkê dim digirin. Em ê dimê pêş de derkevin dervê Qamişlo, derdora Qamişlo. Heta anaka dor 50 matorî me girtî vê sibê me dest pê kirî. Alem teqeyîdê nakim, hêvîn alem teqeyîdê bikin. Armanca we ji vê biryarê çi ye? Em hewadisa kêm bikin û haletê xetf ê şentê pîreka hevalê jin em kêm bikin. Hadisê me gelek ji ber çê dibin ê matoran û gelek jê direvin. Biryar derket wahed seb'a mator bê qedexekirin Qamişlo de. Heta aneka sê hadisê matora çêbûn. Bedîlê vê biryarê wê çi be ji kesekî ku kar û xebatê xwe bi awayekî rojane, kesekî ku feqîr be karê xwe bi riya motor birêve dibe. Bedîlê vê qerar wê ji bo wî kesê welatî çawa be? Bedîlê wê na kar matorkî kehreba aneka ji xwe. Destpêkê bikirin û hem bazînê bo firîn hem ji bo bîa jî baş e. Hem deng jî wê kêm bikin, ecata wê kêm bikin. Gelek jê matora şikmanê wa dengê wa xurt in. Seriyê matora hildidin. Qezê me yanî nebe delivery wela ji bo matora delivery jî hadis çêkirin. Ew jî pê qeza çêkirin gelek li cê me. Ev mîtorên ku werin wergirtin ji aliyê we ve hûn ê çi ji wan mîtoran bikin? Ana haliyen ev matorana biryara wa derneketî. Biryar ana wa dihezê din mator. Demê pêş de çi çê bibe ê rêvebirî biryarê bide. Ji xwe ev heyama mehekê ku ev biryar we belav kiribû ji bo welatiyan wekî muhlekê jî we ji sihê siyê meha şeşan ve we dabû li darxistin. Xwepêşandan jî heyama 10 rojan e dihatin birêvebirin ji aliyê welatiyan ve bertek û nerazîbûnên xwe li hemberî vê biryarê nîşan didan. Yanî tu nîqaş ji aliyê we ve wek Rêveberiya Giştî ya Trafîkê hatine kirin ku wekî muqterehat yan bedîlê vê biryarê wê çi be? Vala ana ke nîqaş nîqaş nebûye ana ke haliye. Dibêjin demê pêş de belkî nîqaşek çêbibe ji bo welatiyên me yê feqîr ser matora ji xwe dişixulin. Bes biryar pirê vê vê biryara hanê ji bo hewadisa bû. Hewadisên me matora gelekî gelekî pir bûbûn vê fetrê. Yanî ew dema çû isbuekê me mator heciz kirin rabû hevala biryar da ku ku bikin meha hefta. Di wê dema hanê di xêlala sê saeta di pênc hadiseyên matora çêbû.